Destpêkê ez jî roja jinên kedkar hemû kesên hazir re pîroz dikim. Li ser navê jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê silavên germ ji bo her kesî hazir rê kirine. Hem jî komîta amadekariyê ku îro derfet da ku em tevlî vê komxebatê bibin, spasiyeke taybet ji bo we. Niha dixwazim destpêkê bal bikişînim ser dîroka îro ji ber ku dozdehê Adarê weke îro ji 2004 de li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo serhildan dest pê kir. Serhildana beramberî desthilatdariya Be'es yanî wekî îro gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê careke dî mesaj berdewam kir ku wê tu carî Zulm û zordariyê qebûl neke wê ti carî jî serî neteweyne. Ez di nava nîqaşa xwe de dixwazim balê bikişînim ser sê babeta. Babeta yekemîn wekî rewşa jin li Rojavayê Kurdistanê taybet ez behsa destkeftiyan bikim. Ya duyemîn ez behsa zehmetî ku em jiyan dikin taybet yê ku divê di encam de mixabin ku heta niha jî Rêjeya tundiyê heye li Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ez dixwazim wê jî bi zelalî bo re parve bikim. Babeta sêyemîn dixwazim balê bikişînim ser rewşa jin di herêmên dagirkerî de yên ku di bin dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên girêdayî wê ez dixwazim wê parve bikim. Niha wekî xwestek, daxwaz, kar û xebatê jinên Rojavayê Kurdistanê, Ji xwe beriya şoreşa Rojava dest pê kiriye. Her xewn û xeyalên ji bo edaletê, ji bo wekheviyê, ji bo jiyaneke azad û birûmet ew xeyalên jinan hebû. Ket ji bo wê jî gelek car dane. Ji bo wê jî di 2005 de Jinên Kurd pêşengtiya rêxistinbûyîna jin li Sûriyê kirine. Cara yekemîn 2005 de rêxistina ku îro bi navê Kongra Star tê naskirin xwe rêxistin kiriye. Zehmetiyê ku hatine dîtin beriya şoreşa Rojavayê Kurdistanê, şoreşa ku ji Kobanê dest pê kir di 19 Tîrmeha 2012 de, Hemû zehmetiyên ku hatine jiyankirin beriya şoreşê bûn wekî ezmûn, tecriba, babetên ku jin bikaribin li ser nîqaş bikin, werin cem hev û hêza xwe kom bikin û ser vî esasî jî yekîtiya xwe ava bikin. Niha yanî şoreşa Rojavayê Kurdistanê wekî firseteke zêrîn ji bo me jinên Rojavayê Kurdistanê bû. Yanî tekoşîna jin her li Rojavayê Kurdistanê hebû. Tekoşîna ku xwe dispart ser du tişta, heta roja îro jî xwe dispêrê ser du aliya. Yanî hem xwe dispêrê ser tekoşîna jinên kedkar û tekoşer û azadîxwaz li tevahiya cîhanê, hem jî xwe dispêrê ser rastiya dîrokî ya jinên Kurd. Yanî di nava şoreşê de ew derfetên zêrîn hişt ku bi pêşengtiya jin ew hevgirtina jinan hîn bêtir xurt bibe, werin cem hev, pêşengtiyeke rast ji bo civakê bikin. Xewn û xeyalê jinan ne tenê yê Rojavayê Kurdistanê, li tevahiya cîhanê ku di xeta azadiyê de bimeşin yan jî di rêka azadiyê de bimeşin. Ji bo vê jî bala jinên ji pêkhateyên dî jî kişandin. Hem jinên Ereb, jinên Turkmen, jinên Çerkes, jinên Asûr Suryan bala we kişandin. Ji bo wê jî van jinan bi xwe jî roj bi roj xwe rêxistin kirin. Mînak jinên Suryan xwe di 2013 de xwe rêxistin kirin li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê. Jinên Ereb piştî rizgarkirina herêmên Reqa, Tebqa, Dêra Zorê, Minbicê wan bi xwe jî xwe rêxistin kirin. Yanî îhtiyac hate dîtin ji tevahiya jinên Bakur Rojhilatê Sûrî ku di bin yek sîwanê de werine cem hev ji bo ku hêza xwe kom bikin bi hev re karibin helwestekê li beramberî hemû bûyerên ku li Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûrî diqewimin hem jî destkeftiyên xwe bi dest bixin û karibin van destkeftiyan biparêzin. Niha li hemû pêkhate jinên ji hemû pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûrî îro xwe di bin yek meclis de xwe bi rêxistin dikin. Hebûna me yê li vê şêwrê de bi rastî jî cihê kêfxweşî ye. Ku em bêjin îro em jî di vê derê hadir bûne wek jinên Êzidî ji em bêjin her çar parçeyên Kurdistanê jinên Kurd kom bûne. Bêguman ji bona me jî wek jinên Êzidî hebûna me di nav we de cihê kêfxweşiyê ye û em destxweşiyê li jinên Kenekê dikin ku bi rastî jî em dawa kirine. Ku îro em jî wek jinên Êzidî bikaribin rastî jî pirsgirêkên jinên Êzidî nîqaş bikin, bi hev re karibin bi rastî jî îro êşa jin him parve bikin him jî bibin hêza çareseriya hemû jinan ê ku îro li bin dextekî de ne. Bêguman me wek jinên Êzidî bi rastî jî di ruxmê ku em bijin civaka me yê Êzidî di 74 fermana re derbas bûye. Ê ku herî zêde jî em bêjin dext lê hatî kirin, ê ku em bêjin herî zêde bedêl dayîn jina Êzidî ye. Bêguman em ê nikaribin di nava em bêjin rib'ê saetê de ji behrê dilopekê bînin. Ji ber ku bi rastî jî îro di Şengalê piştî fermana 2014 ku bi serê xelkê Şengalê de hatî, ê ku herî zêde em bêjin tehde lê hatî kirin jina Êzidî bû. Ê ku li bazara hatî firotin jin bû. Ê ku em bêjin di qefesa de hatî şewitandin jin bû. Ê ku xwe ji zinara de avêtî ku da dîl nekeve destê hovên DAIŞ'ê de jin bû. Her wisa em bêjin ê ku bi darê zorê goştê zarokê wan pê dane xwarin jina Êzidî bû. Bêguman em bêjin di fermanekî wisa, di êşekî ku em bêjin jina Êzidî tê re derbas bûyî, heta roja me yê îro jî mixabin bi hezaran jinên Êzidî hîn çarenûsa wan ne diyar e, zarokên Êzidî hîn çarenûsa wan ne diyar e û her wisa bêjin gelê me yê Êzidî di her çar parçeyên Kurdistanê îro belave ye, koçber e. Bêguman dema ku em wek jinên Êzidî behsa êşa jina Êzidî bikin, bi rastî jî êşa ku wek jinên Êzidî em dikişînin bêguman dibe sebebê ku bi rastî jî jin êdî em bêjin ji hemû mafên xwe hatibû dûrxistin. Her wisa bi em bêjin di fermana 2014 de jî wek me anî ser ziman, yanî gelek sebebê wêne hene ku heta roja me îro jî gelek dayik hene zarokê wan di destê DAIŞ'ê de ne. Bi vê kulê jiyan dikin. Bi vê em bêjin bi rastî jî bi vî barê giran di çaverêyî hatina zarokên xwe jiyan dikin. Her wisa jinên Êzidî ku di nava kampa de di bin xîveta de jiyan dikin. Di ruxmê em bêjin hîna zarokên wan di destê DAIŞ'ê de ne, hîna di Şingalê bi dehan gorê bi kom di Şingalê de hene. Hîna em bêjin her sîkê zarokê wan nehatine gorkirin. Bêguman ev jî ji bona jina Êzidî bi rastî jî tiştekî bi êş e. Ku em bên di aliyê aborî de ku wek em bêjin zehmetiyê ku dibîne îro di aliyê ku em bêjin jin di nava van çadira de li hember siyaseta heyî, li hember dextên em bêjin zilam, li hember sîstema desthilatdar bêguman û dextên ku li ser vê civakê heyî. Dema ku DAIŞ jî êrîş kir xwest di şexsê jina Êzidî de Civaka Êzidî tune bike, di şexsê civaka Êzidî de gelê Kurd tune bike. Tiştekî ku bi navê Kurdîniyê nemîne. Îro jî tişta ku bi rastî jî xwest di 2014 de pêk bîne pêk nehat. Îro jî bi siyaseta xwe, bi lîstokên xwe yên cuda cuda ku jin dema ku bi rastî jî em bibînin û di roja me yê îro de jî mînak e. Bêguman me jî wek jinên Êzidî hêza xwe, moralê xwe ji jinên Rojava girtiye, ji em bêjin ji berxwedana wan, ji tekoşîna wan. Me hêz û moral ji wan girtiye wek jinên Êzidî. Lê mixabinî ve ku em bêjin bi rastî jî temamî jinên Êzidî gihiştine wê asta zanebûnê, ji bin dex derketine na. Îro sebebê koçberiyê, sebebê ku bi rastî jî dî jin kirine bijin rewşekî wisa de, jin ji siyasetê hatî dûrkirin, ji mafên xwe yên ku pêşengtiya civakê bike, civaka Êzidî rabigire. Ji van mafa hatî dûr xistin. Bêguman evane jî dema ku jin dibîne yanî em bêjin dext li ser civaka wê hene. Dixwazin di şexsê wê de civaka wê tine bikin.